Mûyên spiyên por û rihên Mîxalêsê 39 salî sîmayên zelamekê di destpêkên 50 saliyê de pê bexşîne. Bi mayê 10 salan xwediyê nivîsîngeheka geşt û guzarê bû lê pêlên dijwarên qeyrana aboriya Yunan jiyana wî tevlihev kir û ji encam bûye şofêrê taksiyê. From the last 13 months, Di 10 mehên derbasbûyî de ez rojane kar dikim û bi tenê du rojan min bêhvedan wergirtiye û rojane zêdetir ji 12 bo 13 demjimêran. Divêt mirov wiha kar bike ta ku bikaribe tiştekî baş bi xwe û malbata xwe bike. you and for your family. Zêdetirî 14,000 taksiyan li Esîna hene û hejmara wan berdewam zêde dibe. Dahatê wan bi giranî li ser geştiyaran e. Mîxalîs çansê xwe ji bo çûna dervey evî welatî taqî kir. Lê dîsa zivrî Esîna. Wek helwestek li hemberî hikûmet û rêkeftina digel Yekêtiya Ewropa û qerzbexşên nêvdewletî tabloyek li trombêla xwe daye ku ew draxma pareyê berê yê Yunan werdigire. As a long time we are in euro, Ta ku em di nav Eurozone da bîn û em dê weka qereçan destê xwe wiha bikin û daxwaza paran bikin. Lê eger me pareyê xwe yê Yunan hebe, ez bawer dikim dê baştir kar bimeşin. I believe that we will work better. Baceyên berdewam ber bi zêdekirinê dahatê wan kêm kiriye û xerciyên wan bilind kirîne. Kirêkar û xwediyên dahatên kêm şev û rojan dikin yek ji bo bijîn. Êlî mîna Mîxalîsê heftiyê heft rojan kar dike û her rojê zêdetirî 10 demjimêran. Lê wê hîvî hene ku Yunan dê paşerojeka baş hebe. Επειδή είμαι πολύ αισιόδοξη, Ez gelek bi hêvî me ku rewşa Yonan dê baştir bibe. Welatê me herçend di nav qeyranan jî dabe, lê min bawerî heye di paşerojê de xweş dibe. γιατί γενικότερα έτσι βλέπω τα πράγματα. Γεια σας κύριε Μάριε. We are a big economic crash. Me krîzeka gelek mezin ya aborî heye bi baweriya min ev krîza bi dawî nahê. Siyasetmedar nikarin ev ê krîzê biseknînin ez hizir dikim dê bi gemiyan biyaniyan înin da ku Ewropa pir bibe ji xerîban. Ji ber ku ew bi dahatekê kêm kar dikin û karkerên bi erzanî kar dikin dixwazin. Their last steps with strangers. Yunaniyên bêzar û têrbûy ji siyasetvanên xwe der encamên rêkeftinên li gel qerzbexşên nêvdewletî jiyana xwe nexweştir ji vegeriyana bû draxmay û derketina ji Yekêtiya Ewropa û Eurozone didan. The Greek people are disappointed. And we know from Xelkê Yunan bi hîvî bûye. Em dizanin ku di serên me de êdî jimêrdar dê kar kin. Ji bo em kirêyê xanî bidin û baceyê ku em ê dubare bidin. start to come the taxes which we have to pay again. Û heman kesê danûstandin li gel welatên Eurozone kirî dubare dibe serokwezîr û hikûmetê ava dike. Lê hîviyên vegerandina baweriya xelkê welatê wî yê bi gendeliyê mehî kêm û lawaz. Çavên xelkê Yunan li hikûmeta dahatiya welatê we ye û ew biryarên dihêne standin di berjewenda xelkê we de û hizir ji paşeroja nifşên dahatî yên welatê we bihête kirin. Ji ber ku ew hizir dikin qeyranên wan bi taybetî ji qeyrana aborî bi hîç awayekî bi dawî nahêtin. Zinaşîno, Rûdaw, Esîna.